Çi hatiye serê min zarûtiya min ve heta niha ez ê ji we re navim yanî bêjim. Malbata me re mala kekê tê gotin. Dibê law yaw ez bûme zavê we ka min bûk nediçe Zilfînazê nediçe hele diya xwe re min şêwre bikin tiştekî pêk bînin ez warim bûkê bibînim. Qîza xanûa xwe û dame mala xwe keça me xwe ez xwestim daweta min kirin ema li zozanan û. Çewlê berê li berda te dilêm kiriye bera derda. Aman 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 çolî kaderê çeme wara wara ez ê qurban. Def zurne lê xistin jinay anîn. Em payîzê hatine bi gund, erebe hat ber derî bi tun subay. Bi tun esker, bi tiving, bi qirme pe bûn. Qulingê birîndar. Roma reş te wekî sîxurê Rûsan, Rûsan jî te wek sîxurê Romê sûcdar kirin. How! Qulingê birîndar! Çi karê te heye li Sîbîryayê di vê sirr û seqemê de li kampa hêsîran? Tiştê ecîb tê serê wî. Paşê wexta ku Stalîn dimire 1953 azad dikin. Bazîdî tu xweş bazîdî şîrînî li ber dilê me yî qesr û sera li her alî şarezayî pir delalî. Go kuro go. Ez hatime rewanekî yanî gilî daxê jî bazî de bêhna nanê teptepe bila were bigihîje pozê min. Rojek ji rojan yek ji berpirsyarê Radyoya Rewanê Xelîlê Miradov ji Qulingê Birîndar re dibêje were çend stran bibêje ji bo radyoyê. Ji baskên şikestî, ji kezeba şewitî weke çemê Erezê diherikin ji nava lêvên Seyadê Şame. Apo dilê min diran serê vê êvarê û apo di dila nahebîne. Bavê min merivekî zaf baş bû. Ez têr nebûm.